Belê temaşevanên hêja seredana Serokomar Erdogan bo bajarê Wanê her wiha karvedanên wê. Em derbasî Wanê dibin Abdullah Aras siyasetmedar û serokê berê yê şaxa AK Partiya Wanê mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdullah. Kek Abdullah Serokomar Erdogan seredana Wanê dike. Bêguman çavê rêyê xelkê daxwazên xelkê gelek zêde ne. Bi xwe jî tu guhdarî dikê xelkê Wanê. Wan ew bajarê xweşik, delal li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye lê hejarî gelek zêde. Ev seredan dikare çi bandorê bike kekê Abdullah? Belê. Dengê me gehişte te kekê. Belê. Belê. Kek Cemal. Beriye belê gehişte min. Beriya ku ez peyva bikem ez spasiyê xwe mezin ji bona Kurdistanê 24ê dikem. Ku îro qenala we hatiye bajarê me, ser seran hatine, ser çavan hatine, em gelek kêfxweş ne pê hatina we. Lewra çankî bajarê me bi xusûs bi şeklekî umûmî îro Tirkiye hemî sibê ji bona seyheta Reîs Komal, Serok Komal hatina Wanê teqîbê dane. Demek we jî elhemdullah qenala we jî hin îro digel sibê Hin jî seyheta hatina Reîs Komal hin jî teqîb dikin. Em gelek spasiyê xwe ji we re pêşkêş dikin. Rastî ev hatina Serok Komal tiştekî zehf girîn e. Wî her wakî Serok Komal roja hizba xwe daniye avakirin heta îro ewa 21 22 sal e qet'iyen Wanê bîr nekiriye ji hişê xwe de nederandiye. Her daîm sala 2002 heta îro her salê mumkin mertebe her salê veya te du sal û carekî hatiye bajarê Wanê ev bajarê xweş bîr nekiriye. Em hatina Serokkomar jî teka spasiyê xwe ji re dikin ku sibê bête liha. Teb'an hinde muşkilê me heye. Muşkilê me ê civakî heye, ê çandî heye, ê aborî heye, ê siyasî heye. Belkî Xwedê hez ke ev sibê bite sedema çareseriya wan muşkilê hanê. Rastî em îro gelê Wanê bi şeklekî xusûsî we Tirkiye bi şeklekî umûmî di muşkilekî aboriyê de ne. Aboriya me bi rastî dema em temaşe kirin rewşa me yê aborî xweş nameşê. Belkî hatina Serokkomal ji bona Wanê bite mizgîniya hindê tiştê aborî, ê civakî, ê siyasî izna Xwedê. Bi seba wî qasê hanê em zêde zêde mane hêviya tiştê mezin. Belkî Xwedê Teala sibê mesajekî zêde pir mezin bide ji bona gelê Wanê, gelê Tirkiyeyê bide. Kekê Abdullah niha me li me li hevwelatiyê Wanê guhdarî kir. Kek Abdullah me li gel me welatiyên Wanê guhdarî kir. Hevkarê min li li bajarê Wanê bi xelkê re qise kirin. Xelk dibêjin ku debara me ketiye rewşek gelek zehmet e. Tu gelek baş zanê kekê Abdullah ku Wan cihekî wê gelek taybet heye. Hem di warê turîzmê de, geşt û guzarê de xweşbûna Wanê, her wiha gelek derfetên Wanê ê pêşkeftinê hene. Çima heta sala 2022 yan ev derfetên Wanê di desthilata AK Partiyê de nehatin bikaranîn? Fikra te çi ye kekê Abdullah? Rastî keko 2000 beriya 2000 2002 de eger me temaşa Wanê ke Wanê diwar warê tiştê ku turizmê de tu bêjî aborî de tu bêjî zehf pêş ve mabî zêde zêde pêş mabê. Digel îqtidara AK Partî de rastî pirê muşkilê me hatine helkirin, hatine çareserkirin. Feqet di tarîxê dirokê de pirê zêde muşkilê bajarê Wanê hebî ev çareseriyê hindekî wî nayne berçav. Em temaşkê wextekî mesela di Wanê de 2000 û beriya a hizba AK Partiyê nûfûsê Wanê ê gelê Wanê nêzîkî 200-300 hezar bî. Niha derkete ser yek mîlyon û 200,000. Êdî ser yek mîlyon 200,000 teb'an Muşkilê wan ê ê xwendinê, ê zanangahê, ê çandbînê, ê civakî zêde zêde bîne. Feqet ez bawer im yanê ev hizba Ak Partî nebê tu hizb wan muşkilê hanê çareserî nake, hel nake. Lewra em demaşa temaşa di siyaset tarîxa siyaseta Tirkiyeyê dikin, ev hizbê xeyrê xaricê Erdogan, xaricê hizba AK Partiyê rastî zêde baweriya gel bi wan tune. Baş e kekê Abdullah min dixwest ez vê pirsê bikim ku her kes vê pirsê dike kek Abdullah berî demeka kurt Kemal Kılıçdaroğlu serokê CHP bi hemû şaredarên xwe re hate Wanê. Nuha Serokkomar Erdogan tê hizrek, fikrek li ba milet heye. Tê gotin ku proseya hilbijartina pêşwext yanî ön seçîm li Tirkiye pêk tê. Gelo rastiya vê yekê çend e kekê Abdullah? Birayê Cemal, anegirê ewa 20 sal e ku ez amade me teqîbê hizba AK Partî dikem di siyaseta Tirkiyeyê dikem ê bilxusûs ew zemanê ku min siyaseta AK Partî re derbas kiriye tu car tu demê hizba AK Partiyê ön seçim naniye. Wextê xwe de kiriye seçim. Ez bawer im ev seçima hanê de jî di 2023 de qaim be yanê. Beriya wî de em bêjin pênc meh, şeş meh veta ev sala ku em tê de ne, di wî salê de ku ev seçim hanê çi bê ne şert şurûtê siyasetê amade ne ji bona wî, ne hizba Erdogan texmîn nakem ji bona wî destê xwe rake bêjê Ewa 56 heyv em ê seçimî ne beriyê de em wî seçima hanê em ê bike ev texmîn dikem ne mumkün e. Belê têgihiştim kek Abdullah her wiha têgihiştim kek Abdullah her wiha dixwazim li xelkê Wanê jî xelkê tevayî ya Bakurê Kurdistanê jî pirseke wayî sereke. Pirsa aborî gerem bidine aliyekî, pirsa neteweyî, pirsa kurdî, pirsa zimanê kurdî, pirsa perwerdeya bi zimanê kurdî daxwaza serekeyê xelkê kurd e. Li Wanê jî ev yek li ser kolana jî, li ser ji bo ekrana Kurdistan 24 jî gotin, Gelo AK Partî di vê dema nû de ji bo pirsa kurd, Ji bo perwerdeya bi zimanê kurdî, ji bo azadiya bo gelê kurd li Bakurê Kurdistanê dê hewlên nû bike. Tu çawa dişopîne ku tu serokê şaxa AK Partî jî bûye? Belê ev nuqtekî zeh muhîm e birê Cemal. Rastî îro ev muşkilê aborî ketine beriya muşkilê azadî. Rastî geleke em muşkilê azadî tica em bîr nekin. Her daîm ev muşkilê hanê geleke beriya muşkilê civakî û ê aborî bêt. Me rast e hindek Ak Partî ji bona Kurdan hindek gav avêtine. Rastî ev gavê hanê têrê nake. Em dixwazin ev gavê diha meztir bêne avitin ji bona azadî ji bona Kurdan. Lewra AK Partî bêjê me pkk xilas kir. Ema dema em temaşa nawa miletkê di gel digerin hindê niha jî muşkilê me yê hem ezmanî mane, hem ê dîrokî mane, hem ê nasbîn mane. Yanê hebûna televîzyona Kurdî veyahut da hindek beşê ku zanangehan de hatine vekirin, ev têrê nake ji bona Kurdan, ji bona azadbîna Kurdan, ji bona ku Kurd xwe dene naskirin, ji bona alemê ev têrê nake. Me divê, me divê beriya vî muşkilê aborî hindek muşkilê azadî ji bona Kurdan bêne avitin. Lewra ev neyta avitin di piştî hindekî dîtir bînanê pkk di xwe li kena xweyî û meselehanê bêjin ka we temaşkirê ewa AK Partî ji we re tiştek nekir. Me divê ev meselê muşkilê Kurdan bi destê AK Partî bite. çareserkirin, bite helkirin ku baweriya Kurdan jî zêde pê AK Partiyê zêde çibê, binegahiya wî nava bajêrê Wanê de, nava bajêrê Doğu, Güneydoğu de zêde zêde bite binakirin înşallah. Em min jî dixwazê ez xwestkirina min ji bona siyasetê ew kesê hewalê me parlamentin nava AK Partiyê de em mesela azadiyê, mesela kurdan, mesela ezmanê, mesela çanda kurdan daîma bixine beriya Serok Komal bêjin kurd benda te ne, ji bona ezmanê xwe benda te ne. Rast e, em îro kirmancî xeber dan elhemdulillah. Eva merheleyekî baş e, feqet ev merhele heke nekete binegahî, em şekî bêjin anayasayê de heq hiqûqekî ku nekete binê zebt û rebtê de, tenê sibê CHP hat wî qedehe kir. Tekrar tê zimanê kurdan tê ortê de rabe, me divê çanda kurdî, cîvaka kurdî, zimanê kurdî, ev xesayîs û urf adetê kurdan binê Gelek baş e kekê Abdullah. Belê gelek baş e kekê Abdullah. Ev daxwazê te ne bêguman daxwazê bi milyonan kurdan jî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye ne. Lê gelo AK Partî tu bawer dikê Ku got niha di hevpeymaniya bi MHP re ye, di van mijaran de pêngavan bavêjî. Baweriya te heye ku van pêngavan bavêjî AK Partî? Niha birakê Cemal, ev pirskirina te pirskinakî zêde girîng e. Ez wakê bêjim, wakî baweriya min heye. Beriya 2001 de yanê beriya hizba AK Partiyê de di wan bajarê me yê Kurdistana Tirkiyeyê de 17,000 faîlê mechûl xortê me, cîwanê me çûn, tu kes nazanê ji bûna çi çûn ve heta niha faîlê wan kifşe nebîye. Digel wî qasê heta niha ez yek bînanê siyasetçiyekî wekî xwendewanekî Kurd Min heta îro heta bi AK Partî min nezanê pê ezmanê xwe ez ştexilî ma min xeber da bîya ev fi saya AK Partî de hate binegih. Digel qasî zanangahan me kurdî melhezet kir feqet me zanangahê xwe pê luxetê pê xeberdanê pê luxetê tirkî xeber da elhemdulillah ewa hindê çend zanangahê me de beşê kurdî hatine vekirin. Ez bawer bikem ev gav avêtinê xanê belkî înşala bite sebeb hindê gav avêtinê mezin ku ev mişkilê beriya kurdan welew ortaxê me MHP jî bê, şîrêkê me jî MHP bê digel wî Qasimê raxmehu Ev bite çareserkirin înşala. Baweriya min Serok Komal heye birayê delal. Lawra însanekî mutedeyîn e, însanekî xofa Xwedê Teala zikê wî heye, însanekî ku em bêjin mîliyetçî ye, însanekî wisa nîne, fikra wî de, fikra wî de fikrekî ummetî heye, fikrekî biratî heye. Feqet malûm e, siyaset e, dem bi dem cara hinde fikir texyîr dibin, diguherin. Feqet di dawiyê de ez bêjim înşallah ev muşkilê kurdan, muşkilê azadbînê, muşkilê dîtir înşallah pê destê Serokkomal bite çareserkirin. Feqet ev ti çankî bite çareserkirin birê Cemal? Ger siyasetê kurdê me yê di wê herema hanê de wan muşkilê hanê daîma bixevin. Em siyasetçî geleke em daîma ser wan meselan em bivnîsin, em xwendinê xwe bikin, em sempozyoman dane hazirkirin kî ev mesela hanê ku neyte bîrkirin, em bêjine serokkomal Em bêjin ev çareserî gereke pê destê te bite çîkirin. Eger ev neyte holê, neyte meydanê, dê bite bîrkirin. Di seba wî qasê dê wezîfa me yê kurdan, ev ê kurdê di alî tirkan de, ew ê xwendewan, ew ê siyasetmedar wezîfê me ser milê me wezîfekî girîn heye, mezin heye. Gereke em binê wî wezîfê hanê ji bona Kurdan rûmetiya Kurdan em binê wî wezîfe hanê de derkevin. Spasiya te dikim Kekê Abdullah Aras, siyasetmedar, serokê berê Şaxa AK Partiyê Wanê ku ji Wanê tu mêvanê me bûyî. Ez jî teşekkür dikim. Xwedê ji we razî be.